guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsa li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em li pêşberî we ne. Murat, di beşa berê de meqala şikefta Platon û alegoriya şikeftê kiribû. Belê. Her cara ku ez bêm Platon qediya, em dîsa qala Platon dikin. Ew ê kengî biqede mijarên Platon. Sezgîn weke ku tu ji Platon aciz bûyî, mêrkî feqîr çi kirî işte, em ji xwe re qehwa xwe vedixwin û qala Platon dikin, yanî ma çi bûye? Nara, aciz nebûme lê we got me hinek dirêj kir, loba bala me kişan, çar bername ne em qala wî dikin. Rast e, li gor filozofên din hinek dirêj bû Platon, lê camêr pir nivîsiye em çi bikin û bawer bike ev çar bernameyên li ser Platon di behra felsefeya Platon de belkî dilopek jî nebe. Ji xwe di bernameya ewlî de me qal kiribû te gotibû berhemên ku Platon nivîsîne giş li ber destê me hene, loma qada felsefeya wî jî fire he. Rast e, îja ne tenê berhemên wî, yani gava şîrove û rexneyên li ser berhemên wî jî tu lê zêde bikî, ev çar bername dibe çarsit bername. Ji kerema xwe em nekin çarsit. Te qala berhemên wî kir gelek berhemên wî bi terza diyalogê hatine nivîsandin û berhema wî ya bi navê dewletê a herî navdar e te gotibû. Belê berhema wî ya herî tê zanîn û navdar dewlet e, di nav çavkaniyên felsefeyê de bi taybetî di felsefeya siyasetê de xwediyê ciyekê giring e. Çima ew qas giring e ji berhemên wî din taybetmendiyeke wê ya cuda ye yani 2000-2500 sal e çima hîn ji giringiya wê hey yani em bahsa wê dikin. Ji bo em giringiya dewleta Platon fehm bikin, em pêşî li wateya wî binêrin, yani em mêzekin ka di nav xwe de kîjan wateyan dihewîne, em li vîya binêrin. Gava em qala dewleta Platon dikin, du wate derdikeve pêşiya me. Wateya ewlî pirtûka Platon e, yani pirtûka nivîskî bi navê dewlet, yani navê orijinal polîteiya ye. Ji deh beşan pêk tê, ji deh pirtûkan pêk tê. Dîsa wek berhemên wî din bi tarza diyalogan hatiye nivîsandin û wateya duyemîn jî sezgîn ütopya ye. Ew dewlet ütopya Platon temsîl dike. Ütopya çi ye Murat? Wek peyveke Yunanî xuya dike, tu dikarî hinekî agahî bidî li ser ütopyayê. Belê, peyveke Yunanî ye ji outoposê tê, yani cihê ku tune ye, ciheke xeyalî. Îja gava em di felsefeyê de li wateya ütopyayê dinêrin, bi vî wateya wî re têkildar mijareke kur û giring derdikeve pêşiya me. Bi taybetî di felsefeya siyasetê de ütopya wek têgeheke giringin. Di diroka felsefeyê de berhema ütopyaya ewlî berhema dewletê ye, yani jalî Platon hatiye nivîsîn. Lê tişteke ecêb, têgeha ütopyayê cara ewlî jalî Thomas More hatiye bikaranîn. Thomas More di sala 1516 de berhema bi navê Ütopyayê dinivîse, yani li ser Ütopyayê berhema ewlî a Platon e, lê navê Ütopyayê piştî Platon hema bêje 2000 sal şûnde hatiye bikaranîn. Ew jî berdewamiya mijarên felsefeyê baş nîşanî me dide. Çi ye Ütopya? Dewleta xeyalî ye. Dewleteke xeyalî ye ku mirov li wir di nav bextewariyê de dijîn. Dewleteke baş e, dewleteke îdeal e. Gava em Ütopyayan dixwînin, em dibînin ku filozof di Ütopyayên xwe de di van berheman de dixwazin pirsgirêkên nav jiyanê çareser bikin û bi vî awayî ji bo însanan sîstemeke bextewar ava bikin. Em bi kurtasî dikarin bêjin ku armanca Ütopyayan bextewariya mirovan e, yani sistemên bextewariyên xeyalî ne. Belê sezgîn di bingehê de bextewarî heye, lê em bi kurtasî nebêjin, çima bi kurtasî? Yani wextê me heye, qehwa me heye, em ji xwe re rûniştine sohbet dikin. Loma bi min em bi kurtasî nebêjin, eger destûra cenabê te hebe ez hinek berfirehtir bikim. Elbet kerem ki. Keremdar ve sağ bî. Belê, bi kurtasî em dikarin bêjin ütopya sistemên xeyalî ne. Sistemên xeyalî ne û bi armanca bextewariya mirovan hatine ava kirin. Lê ütopya bi du şikla derdikeve pêşberî me. Yek jî weke ku me qal kir, ütopya ne? Berhemên ütopyayê bi armanca bextewariya mirovan û bi armanca dewleteke baştir hatine nivîsîn. Di vê qadê de dixwazim çend mînak bidim, wek me got serî di dewleta Platon,
berhema Ütopya ajı Ali Thomas More hatiye nivîsîn. Dîsa Campanella Ütopya ke bi navê Welatê Rojê nivîsiye. Di felsefeya İslamê de Ütopyayê Farabi em dibînin bi navê Medînetül Fazıla yani bajarê ku bi fazilet, welatê bi fazilet. Francis Bacon Atlantis Hanu nivîsiye. Em dikarin zêde bikin van mînakan lê yên herî tên zanîn di dîrokê de evin. Tego du şiklan derkeve pêşberî me a duyem kîjane? A duyemîn jî dîstopyane sezgîn yani em dikarin wek dij ütopya binav bikin. Ütopyayên sistemên nayên xwestin. Sistemên ku mirovan bextewar nakin. Gava em bi kurahî li van dîstopyan dinêrin arast em dikarin bêjin dîsa di bingeha wan de armanca bextewariya mirovan heye. Lê viya bi şikleke cuda îfade dikin. Yani rasterast nabêjin hûn viya bikin, viya nekin, ew baştir bibe, nizadçı bibe. Di dîstopyan de em sistemeke bextewar nabînin. Bereva jî em sistemeke wer dibînin ku em gava dixwînin em jê ditirsin. Loma dîstopya wek ütopyayên tirsê wek ütopyayên tirsnak jî tên zanîn. Armanca wan ütopyayan yani armanca dîstopyayan hişyariye li hemberî talûkeyekî dikare di pêşerojê de derkeve dixwazin me hişyar bikin, hişyariyekê bidin me, dixwazin bêjin binêrin ev talûke heye û eger hûn vê pirsgirêkê çareser nekin, di pêşerojê de hûn ê bibin dewleteke awa û hûn ê di nav civakeke awa de bijîn. Ji berhemên dîstopîk jî dikare çend mînakan bidin Murat? Di nav dîstopyayan de berhema herî zêde tê zanîn berhema George Orwell'e a bi navê 1984. Orwell di salên çilî de nivîsiye viya di demê dema şerê cîhana duyemîn de û dixwaze bêje eger vê şerê neqede şer belavtir bibe li dunyayê di pêşeroj de wê dewletên bi vî şiklî derkevin. Ji ku gava em dixwînin ew pirtûka 1984 em dibînin ku devletê ku sisteme ku têra xwe totalîter, otorîter yani sisteme ku em nawazin di nav de bijîn nîşanî me dide. Dîsa pirtûka rey Bradbury a bi navê Fahrenheit 451 qala sistemeke tirsnak dike ku agirkuş hene lê ew agirkuş agira natefînin, navemirînin bereva jî pirtûka dişewtînin. û pirtûka bawlim san sala bi navê 2084 heye weke ku bixwaze silavek bişîne ji George Orwell re qala 100 sal piştî 1984 dike ev jî berhemên girîngin. Bi rastî berhemên dîstopîk pir bala min dikişînin kêfa min pir ji wan re tê. Murat spas bo vanagahiyan min got em bi kurtasî bêjin lê baş e ku me bi kurtasî negotiye. Belkî van berhemên te navê wan gotin bala guhdariyên me jî bikişînin û bixwazin bixwînin. Helbet berhemên dîstopîkên sînemayê jî gelekin. Belkî rojekê em bernameyeke tabe ser berhemên dîstopîk jî çêkin. Murat, te got Ütopyayan de armanc bextewariya mirovan e, avakirina sistemeke nû ye û çareseriya pirsgirêkên heyîn e. Platon çima Ütopyayeke ava dike? Qey Platon ne bextewar e ji civaka xwe, yani civakê de kîjan pirsgirêkan dibîne, dixwaze çareser bike? Wele sezgîn xuya ku Platon ne bextewar e. û bifikire eger yekî wek Platon jî ne bextewar be em ê çawa bextewar bibin ez nizanim. Camêr dewlemendê Atînayê koleyên wî hene, kar nake bi felsefeyê re mijûl dibe û jîmnastîk dike, dersên muzîkê digire. Dibistana wî heye akademiya wek zanîngeheke ewilî derdikeve rêwîtiyê diçe Misrê, diçe İtalyayê. Ji malbata wî siyasetmedar hene di meclisê de têra xwe dewlemend e û dibêjin çi heb xaniyên wî Diyarbekirê hene daye kirê bibore ev xelet bû min xwe ji bîr kir. Hew mabû te bigota her me zêrekî çê dike û dide alî ji xwe re. Belkî ji wer kir be nizam yani mer fîlozof be jî dawiya dawî pere lazim e. Rê rast e. Îja em vegerin ser pirsa te te got qey Platon ne bextewar bû ji berhema dewletê em fehm dikin ku Platon ne bextewar e. Yani ji civaka xwe nememnûn e û dixwaze civakê biguherîne, dixwaze sîstema dewletê biguherîne û sîstemeke nû ava bike. Helbet wek gelek sedemên wî hene yani gava em li filozofên serdema antîk dinêrin kêm filozof hene ku piştgiriya demokrasiyê dikin. Ji van yek Pisagor bû lê filozofên wek Herakleitos û Platon
rasterast du cumhuriyetî demokrasiye dikin. Yani wek sedem em dikarin bêjin piştî îdama Sokrates ev nerazîbûna Platon zêdetir bû û piştî îdama mamosteyê xwe nerazîbûna xwe ya li hemberî dewleta Atînayê bêtir nîşan da. Çimkî li gor Platon Sokrates yekî pir giring e, yani hem wek mamoste hem wek kesiyatî yekî pir qedr û qîmetê dide û dibêje dewleta ku filozofekî mezin wek Sokrates îdam kiribe netu dewlete û divê sîstema vê dewletê teqez bê guhertin. Ew sistema pergala ku Platon pêşniyaz dike sistemeke çawa ye, yani di kîjan qadên dewletê de qala guherînê dike? Platon di berhema dewletê de bi hûrgilî qala sîstema dewleta xwe ya nû dike, yani qala dewleta xeyalî dike li ser her mijarî disekine, yani qala guhertineke tevahî dike. Li ser mijarên wek siyaset, perwerdehî, leşkerî, huner, xwarin û vexwarin, jimnastîk, perwerdehiya müzîkê, zarok ew kîja çîrokan bixwînin, kîjan nexwînin, kîja guhdarî bikin nekin, yani em dibînin ku Platon dixwaze gelek tiştan biguherîne, qala gelek mijaran dike û Platon davakirina dewletê de van mijaran jî giring dibîne. Li ser perwerdehiya zarokan û naveroka dersan disekine, sîstema leşkeriyê ji nû ve ava dike, taybetmendiyên serokatiyê û gelek mijarên bi vî şiklî li ser van disekine û bi taybetî jî sezgin qala perwerdehiyê dike. Dixwaze sîstemeke nû bi perwerdehiyê ava bike û birêya perwerdehiyê civakê bi temamî biguherîne. Çima awqas giringiyê dide perwerdehî? Helbet em zanin perwerdehî giring e, lê Platon çima awqas li ser disekine? Sedemeke wê taybet heye? Ya perwerdehiya Platon qal dike bi siyaseta dewletê re têkildar e, bi taybetî gava siyaseta Atînayê rexne dike, tedî demokrasî heye û herkes perwerdehî dîtibe nedîtibe dikare vê beşdar bibe. Loma Platon dibe kesên cahîl di siyasetê de cî digirin, loma siyaseta Atînayê ne baş e û dixwaze perwerdehiyek ava bike ku kesên dikarin vî perwerdehiyê temam bikin, dewletê îdare bikin. Ji xwe derdê Platon jî ev e, aciziya wî heve ev e. Platon dibêje sedema îdama Sokrates jî kêmbûna perwerdehiyê ye, ji ber ku kesên nezan di nav siyasetê de cî digirin û biryarên şaş didin. Loma dibe Sokrates hatiye kuştun. Loma dibêje divê herkes nekeve siyasetê. Dibe gere yekî xwenede, yekî zana be û bo insanan tim tiştên baş bike, biryarên baş bide. Li gor Platon jî ew kes filozofin sezgîn. Li ser vîya dibêje ya gere filozof bibin qiral ya jî qiral bibin filozof. Yani fikrek nexirabe ku filozofek bê serî û dewletê îdare bike, filozof di fikirin rexne dikin, guh didin fikrên cuda, yani fikrek baş xuya dike Murat. Ya belê, yani gava mere dixwîne dibîse di serî de bi mera xweş tê. Mera dibêje yekî filozofekî were dewletê îdare bike. Lê gava mere bi kurahî dixwîne û armanca Platon mera dibîne ku Platon qala totaliterîzmeke xurt dike. Yani demokrasiyê bi temamî jolêra dike. Armanca wî jî ew diviya de, yani bi sedema ku dibê ji bo kesên nezam beşdar nebin, divê yekî zanayê were serî û hemû biryaran ew ê bide. Ev jî rasterast totaliterîzm e. Yani hemû biryar, hemû dewlet ew di destên yekî de bin û ji ber vîya jî em dikarin wek totaliterîzm binav bikin. Ji ber sedema vîya jî wek îdama Sokrates nîşan dide. Yani dibêje sedemên dibêje ji me re Platon qala sedeman dike, sedemên dibêje ne sedemên xerabin, hinek rexneyên wî jî dicîdene, lê çareseriya ku ji bo van pirsgirêkan dibêje ne wek çareseriyekî demokrat dike. Rasterast totaliterîzm e. Rêveberiya ku Platon dixwaze ji ber kîjan sedeman wek totaliterîzm tê binavkirin Murat? Dikare hinek mijarê vekî ji me re? Me got di dewleta Platon de perwerdehî û siyaset di nav hev de ne, yani kesên ku di rêveberiya bajêr de wê cih bigirin, divê ji perwerdehiyeke baş û giran derbas bin û kesên ku di dawiyê de bi awayekî serkeftî wê perwerdehiyê temam bikin, dikarin bên serî bajêr û serî dewletê. Li gor Platon jî ew kes filozofin. Platon dibêje filozofek û bê serî dewletê xwediyê zanînên rastî ye, yani îdayan zane, agahiyên zanînên ser îdayan zane
Loma dibêje ne mümkün e tiştekê xerab biketim, tiştê baş dike. Yani wê zanibe ji bo insanan çi baş e, çi xerab e, heta wê ji insanan çêtir zanibe ku ji bo insanan çi lazim e, çi baş e, loma tena serê xwe ew ê devletê îdare bike. Yani gava biryarekî bide, o insan jê nerazî bin, ew bêje ev biryar ji bo wê baş e, ez ji we çêtir zanim, loma insan wê nikarbin dengê xwe derxin, ev jî rasterast totaliterizm e. Yani demokrasiye jî ji holê radike. Belê, û ji bo kesên bên serî devletê, yani ji bo filozofan jî qala gelek taybetmendiyan dike. Çi ev taybetmendî dikare çend heba ji wan bêjî? Li gor Platon filozofên ku devletê îdare dikin, gere ji serî de, yani berî dest bi perwerdehiyê bikin, taybetmendiyên bêhempa bin. Yani weke ku em dikarin bêjin di fitrata wî de gere daxwaza hînbûnê hebe, başî hebe, yekî entelektüel be, tişta zû bi elme, ji derewa de ku dolaba dûr bisekine, hiş û aqilê wî xurt be, ne tenê jaliyê ruh û ehlaqê, divê jaliyê bedenê jî yekî bihêz û bêqusûr be, yekî bêtirs be, yekî wêrek be, ji aliyê ehlaqê ve jî divê qet berê xwe nede xerabiye. Sezîn weke ku Platon qala me dike, yani nizanim. Di berhema devletê de bi hûrgilî qalavan taybetmendiyan dike, ji bo guhdarên bixwazin bi kurahî bixwînin, di berhema devletê de di beşê 484 a û heta 409 d divan beşa de qal dike û piştî eger filozof xwediyê van taybetmendiyan be, hîndûre dest bi perwerdehiyê dike. Qala taybetmendiyên pir bilind dike, yani kesên ku xwediyê van taybetmendiyan be nehweceyê perwerdehiyê jî bibîne. Wele ji xwe gava meriv van taybetmendiyên Platon dixwîne sezgîn meriv dibe gelo yani ser cîhanê yekî wer heye antune, yani bi rastî ji me re zane qala tişteke xeyalî dike. Perwerdehiyê Platon qal dike ji çend astan pêkte, asta filozofan, asta herî dawiye, yani divê berî viya astên dibin, astên din de serkeftî bin, yani wek asta destpêkê, asta seretayê, asta navî, îja asta filozofan em dikarin ji bo baş pê fehmkirin wek asta master û doktorayê binav bikin, sî salî dest pê dike. Yani ji bo dest pê bike, divê were emrekî ji bo wek kamil bibe, yani. Ew xebat û perwerdehiyekê giran dikeve nav viya û heta 5 salî dizome, yani qala perwerdehiyekî 20 sala dike. û tiştekî ecêb balkêşê sezgîn, Platon di devletê de dibêje, jin jî dikarin beşdarî vê perwerdehiyê bibin û eger bi serkeftî temam bikin, ew jî dikarin bibin filozof û bên serê devletê. Yani balkêş ji Platon jî yekî wekî Platon antidemokrat gava meriv van tiştan dibîze, meriv bawer nake. Wekî em zanin li Yunana antîk jin ji gelek mafan mahrum bûn, wek koleyan nehem welatî bûn. û Platon radibe qala wekeviya jin û mêran dike, birasî jî ecêbe. Belê tiştên Platon ser wê demê ji bo jinan dibêje, wek şoreşeke mezin e. Di zanîngehê de gava mamoste qala vê mijarê dikir, digo gelek kes nîqaş jî dikin ser vê Platon gelo feminîst bû an ne feminîst bû, yani weke feminîst li gor wê demiyan binav nekin jî tiştê qal dike ji bo jina cara ewlî tê qalkirin di wê demê de. Platon di nav devletê de qala çîna dike, yani divê herkes ew çîn jî li gor kara hatî dabeşkirin, divê herkes karê xwe bike û bi karên din re mijûl nebe. û di nav Çîna de Çîneke bo parastina bajêr heye wek Çîneke leşkerî, divê ew jî ji perwerdehiyekî bilind re derbastin wek asta lîsansê em bêjin. Ji wan re dibêje Çîna parêzvanan, jin jî dikarin bibin parêzvan û di parastina bajêr de cî bigirin, yani qala artêşeke profesyonel dike. Ev lazimiye artêşa profesyonel jî ve di dema Platon de di demên dawî de Atina, Yunanistan di gelek şeran de tek diçe, yani ji ber ku artêşa wan ne baş e, loma pêdivî bi artêşeke profesyonel dibîne. Dibêje jinên perwerdehiyê temam bikin, wek mêran dikarin nav parêzvanan de cih bigirin û ji xwe dûr e kesên dixwazibin filozof ji nav parêzvanan tên hilbijartin û dîsa jin jî dikarin perwerdehî bibînin û bibin filozof û bên serî devletê. Dego Çîna parêzvan wek artêşeke profesyonel e, yani Çîneke leşkerî ye.
او تني د پاراستنا دولت د جي دگرن يعني وكيدن تكارو وظيفين وان هنا يعني نا وكيدن تكاري وان تنهي جخو بلاتون سروي مسألة سينورين خورتاتين سezgin دبيجه د دولت ده gere herkes kari xo bike cotkariye, leşkeri, hakimtiye bike u dibe ancak bir şekli adalet pek be. Yani herkes dibe serkari xo be u kari xo baş bike. U jibo parizvanan ji qaydeyn grandatine dibe jibo teni greday devleti ben nikarim bizewcin, nikarim ben xodi zarok, nikarim ben xodi malu mülk u jibo tenduristiya laşe xo nikarin şiven brun bxun, şiven tuju şor bxun u nikarin şirani bxun. Hatta müdahale xwarnin wan dikazbe me deme qahve hebuya ve xwarna qahve ji qadaxa bikrana. Yani jete wala van qadaxayan ve qadaxayan biçuk xuyadıkın lemjareke pir ciddiye. Yani de her qadiş yani de müdahaleye kedibinin. Platon ba Armanca devleteke baş avabı ke gelek tiştan qadaxat ke. Gava emle sistema ya perverdehiye denirin. Sistemeke prali u sistemeke gran heye. Dinavi perverdehiye de matematik heye, dirok heye, geometri, edebiyat, retorik, felsefe, müzik, jimnastik. Le jaliyetin veci devam beşa de gelek tiştan qadaxat ke. Yani dibêje divê insanên di nav devletê xwedî ahlaqeke baş bin û bi vî armancî gelek tiştan qedexe dike. Yani dibêje ez zanim ji bo wan çi ne baş e lom ez vana ji nav devletê derdixim. Heta di beşa hunerê de sezgin yani gelek tişta sansür dike bi vî armancî hinek helbesta hinek tragediyaya qedexe dike. Lomam dikarim bêjim Platon filozof û ramengerê yekemîn e ku qala sansür etke. Qala sansüra li ser hunerê dike û vê sansürê jî ji bo başiya devletê wek tişteke xwezayî dibîne. Acebe yani sansüra li ser hunerê ji ber ku em zanin li Yunana antik huner tiştekî giring bû. Pêker çêtkirin, helbezvanên wanê navdar hebûn wek Homeros, di şanoyan de tragedya pêşkêş dikirin. Li her bajarên wan şano, amfiteyatro hebûn. Yani huner di nav jiyanê de bû û giring bû bo wan jî. Belê, yani gelek berhemên wanên hunerî hinjî gîştine roja me wek te got berhemên İlyada, Odîseya, şanoyên wek Antigone em hinjî dixwînin. Pêkerên wan hinjî wek di asta hunerê de berhemên herî bilind tên qebûl kirin. Vana nîşanî me didin ku çiqas giringiyê dane hunerê. Lê Platon sansûreke mezin datîne çimkî li gor Platon huner tişteke bêqîmet e. Çima hunerê çima bêqîmet dibîne? Ez ditirsim ji binê vê fikrê jî îdia derkevin. Çünkü di felsefa Platon de ji her derî îdia derkevin. Ve rast e yani ji her quncikê li her quncikekê em îdeayekê dibînin. Wek te got jî sedem îdeane ji xwe. Platon dibêje heyînên rastî îdeane. Heyînên li derdora me jî teqlîdên îdeayane. Yani darên li derve teqlîdên îdeaya daran e. Kulîlkên li derve teqlîdê îdeayan kulîlkan e. Qehwa guhem vedixwin jî teqlîdê îdeaya qehweya ye. Ne teqlîdê ya sezgin teqlîd te ji ku der min qehwa herî baş û heqîqî sendî îkramê te dikim. Dendikê qehwê destê xwe hêran tu ra dibî ji qehwam re dibêjî teqlîd ayb eş tere. Na min negotiye Platon dibêje xwe aciz neke. Yani li gor Platon ji xwe her tiştên derdora me teqlîdin di nav jiyana rojane de îja di hunerê de gava hunermend berhemek diafirîne tiştên derve teqlîd dike. Ji ber ku tiştên derve ji xwe teqlîdê îdeyane gava hunermend berhem diafirîne ew berhem dibe teqlîdê. Yani du cara tê teqlîd kirin û du cara ji îdeya xwe dûr dikeve. Li gor Platon heyînek çiqas ji îdeya xwe dûr bikeve ew qas bêqîmet be çünkü em zanin li gor Platon heyînên herî bi qimet îdeane. Loma huner ji bo Platon tişteke ne giring e, tişteke bêqîmet e. Yani bifikre ez tişteke ser qaxdê dinivîsim tu derî fotokopyayê dikişînî. Dûrê yek tê jî fotokopyateyekê nedikişîne. Ew fotokopî çiqas zêde bin ew nivîsên ser wî rengên ser wî diçilmisin. Yani ji eslê xwe dûr dikeve. Platon jî qala viya dike. Loma sansür datîne ser hunerê dibêje huner meriv ji heqîqetê dûr dixîne. Di devleta xwe ya nû de mesela çêkirina hinek enstrûman müzîkê qedexe dike. Şano û tragedyan qedexe dike û pir bela xwe di şairan de sezgîn. Di devleta xwe ya nû de hema bêje cîhna de wan naxwaze şair li devleta wî hebin.
Valla Platon de qedexîkirinê de her diçe qada xwe berfirehtir dike ji helbezvana çi dixwaze di sansûr û qedexîkirina helbesan de armanca wî çi ye berî vê pirsê dikare di jiyana Yûnana antîk de hinek qala ciyê helbestê bikî Murat yani helbest tragedya ji bo wan tenê parçeyek hunerê bo wan tiştê din jî îfade dikirin. Helbest sezgîn di jiyana Yunanan de bandoreke mezin li ser jiyana mirovan nîşan dida. Yani em wê demê helbesta nikarin tenê wek îfadekirina hestan binav bikin. Loma li ser mirovan li ser em bêjin bajêr, mirovên bajêr tesîrekê wî mezin hebû. Platon jî ji bandora helbestan haydar bû. Yani zanibû helbest çawa li ser mirovan tesîr dikin. Fikr û ramanên wanên li ser bu yerên girîng çawa dikarin biguherînin. Çünkü di serdema Yunanan de helbest ne tenê bo îfadekirina hestan bû. Mirovên navbajêr bu yerên dîrokî, şerê mezin, jiyana qehremanên navdar, agahiyên li ser Xudayan û gelek mijarên din ji helbestan hîn dibûn. Yani ew destanên mezin, tragediyên ku li ser dikin şanoyan datan pêşkeşkirin li ser helbestê ava dibû. Loma helbestvan xwediyê hêzeke mezin bû. Yani bifikire helbestvanekî tragedya dinivîse li ser dike tê lîstin û bi hezaran temaşevan ya pêşkeş dikin. Em dizanin li bajarên antîkî Yunanan de li her bajarê ema bêje tiyatroyekê, amfiteyatro hebû. û kesên li bajêr dijîn tenê wan tragedya temaşe dikin. Ji wan tragedyeyan dîrokê dielimin, jiyana qehramana dielimin, agahiyên li ser dînê dielimin û dîroka xwe hîn dibin. Yani li gor şert û mercên wê demê jî em kêmbûn û zehmetiya xwegîhandina berhemên nefîskî bifikirin, di hînkirina meseleyên dîrokî an di agahiyên li ser dînê, li ser Xudayan de em ê giringiya helbestê baştir fehm bikin. Ji van agahiyan em fam dikin ku helbest wê demê ne tenê îfadekirina hestanê yani wek îro ne tenê beşeke hunerî ye li ser mirovan wek hêzeke girîng xuya dike. Belê hêzeke pir giring e û Platon jî ji ber giringiya helbestê di berhema xwe de ji bo helbestanan krîterên nû datîne. Yani wek dixwaze hêzawan hinek bişkîne. Çünkü helbestvan gava tragedya dinivîsin birêya wan însan tişta dielimin ê Platon dixwaze biya jî kontrol bike. Wek her tiştî dewletê kontrol bike, dixwaze kontrolekî li ser wan jî çêke. Divê helbestvan di helbestên xwe de qala kîjan mijaran bikin, bi çi şiklî qal bikin, ji bo qehremanan kîja gotinan bikarbîn, yani çawa pesnêwan bidin. Li gor Platon helbestvanên ku bi peyvan dilîzin, yani bi watê wan dilîzin, bi vî awayî ji heqîqetê dûr dikevin. Yani gava qala tiştekî dikin, qala tiştekê dîrokî dikin, dikarin meseleyê ji heqîqetê dûr jî bixînin. Loma dikarin dîrokî, bu yerên dîrokî bi awekî cuda nîşanî însanan bidin û mirov jî dibêje bi vî awayî dîroka xwe şaşnas dikin, Xudayê xwe şaşnas dikin. Ev jî ji bo dewleta Platon talûkeyek e. Loma Platon van helbestvanan rexne dike û di dewleta xwe de cih nadewan. Murat qasî ku tu qal dikî Platon di sistema xwe ya dewletê de di dewletan nû de her tiştî fikiriye. Belê. Perwerdehî, leşkerî, xwarin û vexwarina leşkeran, siyaset, huner yani Huner, li ser hunerê ez dîsa dixwazim tiştekî bêjim. Ev mesela helbesta, yani em nikarin bêjin Platon bi temamî şaîra helbestvanan ji bajarê xwe diqewirîne. Tenê ê li gor krîtera di dewletê de hatiye danî li bajarê dikarin bijîn. Yani weke ku bifikire dewlet di nava xwe de beşeke hunerê çê dike, wek mamûra wan bicî dike û dibêje hûn ê viya binivîsin viya nenivîsin. O divê eger werbe hûn dikarin helbesta binivîsin û li bajarê min bijîn bi vî awayî be nizam helbest bên nivisandin nê nivisandin. Yani qîmeta wî jî namînin. Erê wek me got gelek hûrgulî, gelek detay hene di berhema dewletê de. Em çiqas qal bikin cî naqede em ê bernameyeke din jî çêkin li ser Platon. Ev bu bernama çaran Murat. Wek te got berhemeke dirêj e sezgîn gelek mijar tê de hene
Lê ez dibêm li ser Platon çar bername besin ya xwe ji ber sansûr û antîdemokrat bûna wî hinek jê sar bûne dilêm jê maye. Em Platon bi qedîm çêtir e. Baş ez jî dibim çar beş bu Platon bese. Ez dixwazim tiştekî din bipirsim wek pirsa dawî. 2005 salin Platon çawa giringiya xwe diparêze. Vaya me jî çar bername ser wî çêkir. Ev hêz û qeweta wî ji kutê. Torpîla wî heye çiyê xêr. Piştî bersifata em karin xatirê xwe ji guhdara bixwazin. Wele torpîla wî herî mezin sezgîn apê wî xalî wana gişt meclîsê de ne di meclîsa Atînayê de ne. Henek lalîkî Platon çima giringiya xwe diparêze tiştên Platon qal dikin hîn jî di roja me de wek pirsgirêkin. Yani qala siyasetê dike, qala edaletê dike, qala hunerê dike, qala zanîna rast dike. Evan mijaran hîn jî di felsefê de pirsgirêkên giran yani hîn jî nîqaş li ser wan hene. û Platon wek filozofekî sistemê van nîqaşan daye dest pê kirin. Yani loma gelek kes, gelek dîroknasên felsefê Platon filozofya ewlî qebûl dikin ku wek felsefeyê ava kiriye. Belê em qala Thales dikin, em dibên felsefe bûyî dest pê kiriye nizaçe. Lê pila giraniya Platon, giringiya Platon ev e ku bi awayekî sistem vana nirxandiye. Loma di gelek dîroknasan, di gordê gelek dîroknasan filozofên heqîqî, filozofê ewlî Platon'e. Loma giringe. Yani o ne tenî li Avrupayê jî maye me got derbasî roşilatê biye, li roşilatê jî qîmet dîtiye. Dure derbasê nêrînê wî derbasê Misrê bûne yani wê demê jî li coğrafyayekî fireh belav bûye. Loma Platon em bêjin giring e. Baş Murat spasiya te dikim bo bersivên hêja û agahiyên hêja. Em karin bername xwe bixwedînin ez dibêm. Dibe yani em ji guhdarê xatir bixwazin. Ev bernameyeke dirêj û me nek zêde xwe loma biqedîn çêtir e. Baş e. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke din beşeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.